Xwişk û birayên delal û temaşevanên qedirbilind, ez dîsa dixwazim ji we re îro bîranînekî xwe bêjim. Berî çend sala dibîn berî 15 sala dema hê Facebook û Instagram û TikTok û wana tune bûn, Twitter kesî bi kar nedanîn. Wê çaxê 17 hev malperê me hebûn, belkî gelekî û tî bîra we nivîskar kom bû, mene yekta kom bû, rojname kom bû, Windowsa kurdî bû, helbest kom bû. Yanî wisa 17 hev malperê me hebûn û nivîskar komê de jî belkî temaşe dikin ji wan jî hebin hinek 296 kes jî nivîskarê da ew bûn wê demê. Nivîskar bûn, helbestê xwe û çîrokê xwe yê kurdî wana di nivîsandin me diweşand. Rojekî şeveqê em rabûn ku 17 malperê me jî çûye, Îstiklal Marşî li serê ye û 1000 çêr jî ji me re tê de kirine û destane ser malperê me. Em rabûn çûn polês vira Almanya, em çûn sawcî. Me sê roja da weşana wan da seknandinê. Ketibûn emaila min ser navê hesabê min, ew fîrma me ya Amerîka guhertibûn dabûn fîrmeka dinê, wergerandibûn ser navê yekî. Weselam 80 û çend roa ancax me karî em car din malperê xwe têxin destê xwe û weşana xwe normal biweşînin. Piştî du sê mehekî rojekî ji îstixbarata Dortmundê mektûbekê hatibû, gotibû ji bo malperê we em dixwazin bi te re biaxivin û em natine mala we, me we aciz nekiriye, em we dawet dikin filan rojê saet pênca da bibin mêvanê me. Sê çar roj mabû, min lawikê xwe yê mezin girt, em çûn, merheba, şef berdeyî lêviya me bû. Saet pêncê êvarê em çûn rûniştin, çay qahwe ji me re îkram kir. Me got kerem ke, yan malperê xwe me stendiyê win, yan dixwazin çi bêjin. Kê ji me stendiyê kî yê we kunya wî ji me re derxistî got na. Got mesela malpera xelas bûyê, got me xwest, got me xwest em bi te re tiştekî taybet biaxivin ku malûm em îstixbaratin, em batina mala we belkî hineka bidîta şaş fehm kirina bo wî me te aciz kir hanî qisûrê nenêr. Min got problem nene kerem ke hûn çi dixwazin? Got di vira de di Nordrheînê de, Nordrheîn yanî di vê eyalete de. Got di vê eyalete de kurdekî ji kurdîtiya xwe tawîz nade, li kurd sekin dibê ez kurd im û bi qelema xwe jî xizmetekî karibe ji kurdan re dike, lê bi tu partiyê re têkilî de nine, bi taybet jî filan partiyê re. Ku me mereqa kir me gotê eceba çima? Min got hûn dixwazin vî hîn bibin? Got erê. Min got pir basît e. Min got bi gorî bîr û baweriya min, bi gorî bîr û baweriya min ew partiyê Kurdayê ana ke hene ser Bakur em qise dikin. Ew partiyê Kurdayê Bakur ji Kurda re tiştekî qezenc nakin. Baweriya min wisa ye. Baweriya me de van partiyana tiştekî nadin Kurda, loma ev partiya re têkiliya min tune. Serê Xacan got tu rast dibêjî. Got tu rast dibêjî gelekî em axivîn. Got ez dixwazim tiştek bêjim, got bêje. Got eger Kurdê Nord, Nord bi Almanî yanî kuzeyê Bakur. Got eger Kurdê Nord bixwazin, Kurdê Nord bixwazin bibin xweyî heqekî, mafekî got pêşiya her tiştî gerek ji van partî û rêxistinê xwe yê niha temamen xelas bin. Wextê xwe ji partî û rêxistinê xwe yê niha temamen xelas kir, ji xwe re partîkî netewiya nû çêkirin, wê çaxê Kurd dikaribin xwe yê heqekî bi van partiya ku wina wan xwe yê tu heqekî. Ê min got ez jî vê dizanim loma di partiya de kar nakim. Loma nakim. Em memnûn bûn xwe yê negreve her du jî got kêfa me gelek ji bîr û baweriyê te re hat ku em canan dikarin hevdû bibin tu bibin mêvanê em bibin mêvanê we ez keniya min got qisûrê nenêre hem Almanya min têr nake hem jî min got tişteka ez bidim we ew ji we bistînim tune ye min got. Hûn îstixbarat in, ez însanekî melakî kurd im, bîr û baweriyê me ji hev cuda ye û. Kolanê xebata me ji hevdu cuda ye, careka din ne êdî min re hesiz bikin, gazî min bikin, ne ez dixwazim we re xeber bidim, ne jî hûn bixwazin bi min re xeber bidin. Madê xwe kir lê got em ew xwe tehlîkelî ninin, min got tiştek din e, yanî ez naxwazim we bikim diyalogê. Ev ya diyaloga me ya yekemîn û a dawîn be jî got pekî em hurmet dikin ji fikra te re. Me xatir xwest em deket hatin. Îstîxbaratê dinyayê jî dizanin ku Kurd bi vê siyaseta xwe anê tiştekî nikarin bi destê xwe xin. Îcar tu wextê dibêjî hinek sofiyê me hene, sofiyê me îcar çêra dikin, ya heqaretê dikin, ya din hûn xayîn in, hûn ajan in, hûn pîs in, em ê we bikujin, qetla we helal e. Wa welê çima hûn ji partiya me, rêxistina me re ya ji ne komela me re tiştek dikî. Bavê min hûn nakin, tişt nakin. Ha bêjin, bê me tiştekî kirî, çopekî nîşan min bidin, ha bi qasî vî kaxizê anê. Bê me ewqasa xizmet daye Kurda, bêjin. We navê Kurdî serbest kirî na, we zimanê Kurdî serbest kirî na. Dibistanê Kurdî hene, di vê dere Ewropayê de bi dehan na 60, 70, 80 hev komelê temamê partiyê Kurda hene. Ê her çar perçe re ez dibêjim. Heta niha 20 însan di komelê xwe de fêrî zimanê Kurdî nekirine. E fayda we tune ji Kurda re. Fayda we tune xwe fesik. Hûn ku zarê Kurda fêrî zimanê Kurdî nakin, hûn ji bona zimanê Kurdî xizmetek nakin. Rojekî we 200 hev na hûn dikarin 200 hezarî milyonekî îmza to bikin bidin Yekîtiya Yekîtiya Navnetewî Tirkî Birleşmiş Milletler bêjin ya em 50 milyon 60 milyonin zimanê me qedexeyê ema bêjin bira zimanê me dev jê berde. Di Almanya de tu 14 hezara peyda bikî 14 zara tu peyda bikî Hikûmeta Alman mektebê dide te, maaşê mamosta dide te, qursa zimanê Kurdî vedike. Berî 15 sala mamostekî me yê Kurd, naxwazim navê bêjim, ji me re got, min got baş em ketin nava mala hezar malê Kurda bû, ana 1500 jê ye di vî bajarê me de. Hezar malê Kurda di vî bajarê han de ye, me 14 hev zarok peyda kirin, qeyd kirin ji bo qursa zimanê Kurdî. Hezar malî 14 zarok, her malekî de çar pênc zarok hene. Ji vî 14 zarî sisî ê min bûne. Hezar malê sê zarok ê min, 11 zarok jî wî 999 malê dinê nabûye. Zarok danê êvara diçûn qursa zimanê Kurdî. Mekteba dibistana zarokê me hatin guhertin, zarokê min danê êvara piştî nêvro çûn dibistanê, êdî nikarin biçûna qursê, qurs teribî. Nakin tiştekî ya. Bi deva û bi forta û bi vir û bi derewa tişt dibe ya ji we dipirsin. Berçavî çi xizmetê ye berçavî? Çiqa nivîskarê Kurda hene giş Tirkî û Erebî dinivîsînin ya. Am carekî civînekî ê Kurdê me yê Rojava hebû ez jî çûm wê derê. Kurdê me yê Rojava min jî dawet kir me çûm civîna wan. Kî derket bi Erebî xeber da, kî derket bi Erebî xeber da, kî derket bi Erebî xeber da. Mamosta Canqurt Xwedê jê razî bi got wele êdî em nikarin cemelên wê din tiştekî bêjin. La em got ji Xwedê bitirsin yek jî Kurdî bêjin. Yekê got ma tu Erebî dizanî? Ê min got ez Erebî dizanim tiştek din ê ma yek jî Kurdî xeber de yaho. Hûn Kurdî jî dizanin. Tema em zanin hûn Erebî dizanin. Ê hûn Kurdî jî falan yek bi Kurdî xeber de Kurdî. Ana hûn bikevin em bêjin programekî zindî Facebookê de çêdikin hûn bikevin şirova Kurdê me yê Başûr û Rojava giş Erebî dinivîsînin, Kurdê Tirkiyeyê jî ê Bakur jî giş Tirkî dinivîsînin. Tu hê nikarî li zimanê xwe bibî xweyî xwelî serê te bûye, tu hê nikarî bi zimanê xwe biaxivî, tu hê nikarî bi zimanê xwe binivîsînî. Dev ji wan fort û virr û derewa berdin ya bidin xatirê Xwedê ya. Dev jê berdin ya. Nebêjin ez Kurd im, ez mafê Kurda dixwim, ez wa dikim, ez wa dikim ya. He derew e, giş derew e. Giş derew e. Giş derew em vay dibînin li Ewropayê ne ya li vira tu 14,000 nikarî bajarek de peyda kî kursa zimanê Kurdî vekî. Tu nikarî di, di camiyê xwe û di di komelên xwe de tu nikarî tu nikarî dersa zimanê Kurdî bidî zarê Kurda fêrî Kurdî bibin. Di Almanyayê de miletê herî zû asîmîle dibin miletê Kurd in. İstatîstîka Almana wisa ye. Beriya her miletî Kurd asîmîle dibin. Çima? Malê xwe de ji Tirkî xeber didin. An jî Almanî. Kurdî xeber nadin. Zarê Kurdan Kurdî nizanin li vira. Neslekî şûnda dibêjin ya piştî 30 salê. Kurdîtî li Ewropayê diqede xelas dibe. Realîte me viyayî maalesef.